Hêja, gelî birayên ezîz, gelî partiyên bira û dost, em gelkî sipasiya we dikin bi vê hatinê û em bejna xwe ji we re ditewînin ji ber tim û tim ev miletê he didê nîşandan dilsoziya xwe, dilsoziya xwe ji xebatkarên xwe re. Ew însanên te'b û izyet di ber mafên vî miletê hededîtî cihê wê îhtîramê û teqdîrê ne ge ev qedr û qîmet ji wan re bê girtin. Em gelekî sipasiya we dikin. Bi navê malbatê em sipasiya haziriya Ustaz Hemîd, Serokê Partiya Pêşverû a ge Mihemed Elî endamek û kadirekî wê partiyê bû. Em sipasiya partiyên bira dikin ê ge îro hatîn bi me re hazir bîn. Em canê xwe û laşê xwe ji we re ditewînin. Em îro li ser vê gorê bi çavin tejî hêstir, bi dilin kul, bi bejnik tewandî em disekinin. Ji ber xebatkerek bi navûdeng me winda kir ço ji nav me bar kir koç bervî çû. Ew xebatkerê di jiyana xwe hemî di xebata miletê xwe de derbas kir. Ne tenê di warê siyasî de, di warê edebî de, di warê folklorî de, di warê çêkirina şi'r de. Însanek ji wa bû êgê ew her wextî ev mikrefona henê destê wî de bî lê mixabin îro em li ser gora wî disekinin dest tavêjin wê mikrefonê. Ew mikrefon desta de bî di kêfxweşî û şahiyên miletê xwe de tim û tim dengekî zelal ba dikir, ba dikir miletê xwe bi şi'rên xwe wî dengê xwe yê bilind. Em îro çi bikin mixabin çû. Ez naxwazim dirêj bikim. Em bi navê malbata wî û bi navê Partiya wî spasiya hewa hemiya dikin û saeta hewa xweş bê vê hazirbîna we û em hêviya serketinê ji miletê xwe re dixwazin û gelekî spas ji we re. Gelek spas ji hazirbûna we re. Em dîsa serxweşî û rehmetê li bavê Salar tînin. Bi rastî xisarek mezin di nav rêzê hevalê xwe de hişt. Lê em soz didin wek hevalê wî. Em vê şopê ber nedin û em ê vê dozê bibine serî. Gelek spas ji bo hatina we û hûn teebîn. Saeta we xweş û gelek spas. Tazîl.